Belê aloziyên ku di navbeyna Rûsya û Amerîka de li Sûriye pêk tên. Şirovekarê siyasî Ehmed Elî ji Düsseldorfa Almanyayê mêvanê min e. Silav bo te kekê Ehmed. Kek Ehmed wekî ku alozî di navbeyna Rûsya û Amerîka de di dema dawî de hîn jî zêdetir bûne. Nirxandina te bigirim li ser van aloziyan. Belê, silav û rêz ji te re Kek Cemal û ji hemû temaşevanê Kurdistan 24. Helbet îro şerekî xuyayî navbeniya Amerîka û Rûsa de heye. Ne tenê Amerîka, hevpeymanê Amerîka re yanî Ewropa Xerbî, Yaban pê re, em bêjin Awstralya, Kanada, dewletê sirhêz hemû çek bi hev re dijî şerê Rûsya di Ukrayna de nin û lê di ezema Sûrî de, krîza Sûrî de her du alî peyman in ku ez yanî bi rê bibin vê krîzê. Ji ber wê li gor wê peymana ku yanî şer kêm bikin û Ne germ be, ji ber ku wilo tê xwestin li gor siyaseta xerbê vê Rojhilata Navîn timam jî wilo em bêjin şer lê dakeve û kêm bibe û ew tişt encam da meselen îtîfaqiya Siûdî Îranî yê ku Îran bi ser Rûsya ve ye. Lê Rûs aciz in ku îro meselen heftiya çû kirî îstixbaratê Ukranî Pûtîn bi xwe kuştiba yanî di hundirê Rûsya de yanî ew balafirek bê bê yanî em çi bê dronek şandin lê neteqiya xuyayê ji mecalê wan derket. Der halî de ev reaksiyon gelek xurt bûye lê ji bilî wê Rûs pir aciz in ku em bêjin Amerîka û hevpeymanê pêre wilqas cîkî muhim ji Sûrî veqetandinin û di bin em bêjin desthilatiya wê de li gor siyaseta wê dimeşe û ew jî vêna nerazî ye û dixwaze ku hemû erdê Sûrî himbêz bike KK Ehmed nuha li Sûriyê belê li Sûriyê nuha di du deverên ên ku di bin kontrola va aliyan de heye. Yanî ji derveyî wan cihên ku di bin kontrola Tirkiye û Îranê de ye lê ew cihên ku di bin kontrola Rûsya û Amerîka de ne. Yek ew cihên ku Rûsya kontrola wê de ye bêguman bi hevpeymanî bi hevahengî li gel rejîma Sûriyê lê li aliyê din Amerîka zêdetir li Rojavayê Kurdistanê bi cîh e. Gelo ev ev aloziya di navbeyna aliyan de dikarê bandorekê li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê bike? Helbet ev alozayî yanî navbeniya Amerîka ji alîkî û Rûsya ji alîkî eyna aloziya navbeniya Yekîtiya Sovyeta berê û navbeniya Amerîka di Berlînê de. Îro çemê Firatê dîwarê Berlîn e yanî te wedî cîkê Kak Cemal tu li Bulgarya bû tu tu zanê şerqî dîwarê Berlînê bê çawa bû û xerbî wê bê çawa bû. Belê. Em bêjin eyna modêl wê wilo bimeşe. Helbet wê wê ev mesele yanî temamen nakokî gelek dijwar e û taliya talî siyaseta ku bi demokratiyê û mafê mirovan re û vekirî û ne girtî û ne diktator û ne ne totalîtar û alemê hur ew bi ser ket û Yekîtiya Sovyet li hember wê siyasetê herifî bê fîşekik biteqe. Baş e Kekê Ehmed, li gora bahweriya te ev aloziya di navbeyna Amerîka û Rûsye de dikarê mezintir bibe, şerek di navbeyna aliyan de dirust bibe? Na nexêr, te dît na bi derbekê re ew. Yanî nêzîkî wê nabe ji ber ku îro Amerîka Rûsya nabîne dijberê xwe yî sereke nimra yek. Ew bi xwe şerê wî kişand şerê Ukrayna lê dijminê xwe yî nimra yek Sînê dibîne, Çînê dibîne û dixwaze di wê dema ku Çîn îro ne hazir e ku derbasî Taywan dê bike û pirsa Taywan di wê nehazirbûna wê dixwaze ku wêna biweritîne lê dersê ji Rûsa distîne em bêjin Çînî, Çînî bi aqil in teban. Belê yanî kek Ehmed mebesta min li ser li ser xaka Sûriye bû yanî li ser xaka Sûriyeyê ev alozî dikarin bigihin şerekî. Belê. Na, nexêr. Nagê wê asta ku şerek navbeyna Amerîka û Rûsya bibe her du super hêz in em bêjin ji aliyê navokî dê çerê navokî şerê şerekî gelekî yanî hebûn û tunebûna beşeriyetê ye. Nagê wê astê Rûsya yanî bawer nakim. Erê Pûtîn Aciz dibe gelek cara zirta dike. Lê bawer nakim bigê hedê ku şerê navokî navbeniya her du sirhêzên leşkerî di cîhanê de peyde bit Sûrî de. Spasiya te dikim kekê Ehmed Elî ji Rovekarê Siyasî ji Dusseldorfa Almanya li gel min bû.